Eva şûnwarek dîrokî ya yê li herêma Goyon gundî Bile. Gundîn ma ji vir ciha re dibêjin Molkofir. Ji bi xwe çi dibêjin Molkofir? Gor eqlê wan, texmînê wan, în pêşiya wan ê şikuhetî ew e. Ancak mirovên gelek mezin kofir van beyên henda mezin higirin û dênin ser yek. Belê eva ne rast e. Mirovên berê ji ên gel berê berê ji ên 3000 5000 sal berê ji hema wey mavîn. Em ji kê dizanê wey mavîn? Tirbîn wan qaqedê wan diyar in. Ne gele mezin vî ne gele kiçik vî şima. Wisa kusan vana donên seyek. Hevet nevet teknîko wî heyn. Teknîko wî heyn bicê em boş nizanin. Yê xirkandîn, kêşandîn, pê makarayan yê rakirîn. Teknîke her tişt mumkün e. Arşîma diguhtiya ke zanist vana, zanist vana. Guhtiya şaqlege têra xwe dirêj û xalo xwe spartine, pişta xwe doyîne. Bidin min ez ê dinyayê cihê û dihejînim. Şaqlege têra xwe dirêj, ku ji kor çand dirêj, herî heta heyve dirêj û pişta xwe ji bide tişke şaqla. Ê tabî tu bêxê bin dinyayê ve tê hejînî. Heqa ji dûr quwet û têra û hevet. Yani vê her tişt mumkün e. Vê lê ev berwane rastî jî gelek mezin. Ev şenwara li gor texmîna min îhtimalekî mezin ji Urartu ya. Ji dewleta Urartu navenda we li Wanivî Tuşba. Ev herêmê ji diket nêv axa wan hema bêje hudûdî wan. Ser vi axê Asûriyan re gel şer kirîn vi herêmê. Ev ji ev cihê ez niha lê cihge leşkerî ya. Ne cihekî gelek mezin e hema bêje dehef çor e, dehef pênc e, dehef şeş e tişkî wesa ne. 60 metrekare ye zêde zêde. Yê li Girgîgê donîn û li pêşiya wî ji rêyê kevniyê heyn ve ev gunda Ostangî ya ji Boşûr xelk ji hir ve Boşûr ve tin hir ve çin Bokur û miqovilî hera Molkofirgî dî jî yê heyn. Ez ê nêzîk kim. Ew doha şönwar e boş diyar nabe bez vir rastê cih gidî jî heyn. Ew jî armanca birca leşkerî ya kontrole danîn da bo yekûdî bikin da xeber biguhên yekûdi bêjin hoş yekûdi hevin. Ev sîstemê dîrokê de li cihên dî hevî çi nêzîktir çi dûrtir yanî daxwe biguhên yekûdi şera ha qonox ke cihekî leşkerî Hûsn Hûsn heta çi cihekî dûr. Eva filîmî Lotter The Lord of the Rings Mîrî Gustîrgon û filîm de jî sehnek heye pîpîna kî gişwana çit ogir pê têxit li darge Gondor e ogir pê têxit eva mizgîniya şer a xebera şer a. Î ogir dibîne tu wesan pê ve pê ve pê ve pê ve ha harêke sevê sewi kulê xwe sewi birca xwe ogir pê têxit mizgîniya şer dengê şer diguhet hemî welat hemî cîhana navîn filîm de wesana pirtûk de wesana Bicî mesel tu li hereyê je tu ogir vê bêxî dê muqabil bînit ewî ji vêxit ewî ser to hat dê bînit Ew ji vê bixit ewî sa sargehê bilind di vê xit. Em ji here dibêjin sargî şwêd. Em bi ve nabînin. Ew bivînit dê ji paş xwe ve wesan guhênit dilî bi va dê wesan guhet kêlî û tanîne. Wesan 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 dê çit hetof wane dê çit. Bijê eva Li herêma me kêm tê dîtin berhemên dîrokî gelek kevnî mayîn. Bo pîrkolkî me tu berhemên dîrokî nehiliştîn. Ji ba çi? Ji ba pêwîstî pê nedîtin. Nîv koçer bîn hema malên wan gundê wan hevîn. Jiyana wan sa heywanan vê sa pêz vî. Hindik çandinî hevî, ziraet hindik hevî, têra wan hevit. Ji bo çendê gelek bajarvanî, sanat, tiştên hewsan ji xwe re nekîn meraq, îhtiyac pê nedîtin. Jiyana wan ji wan re xweş vî. Em lê me nokê, em nabêjin ba çi hewa. Ji me re qesirge, ji me re pirge, ji me re çi zanim tiştên dîrokî nehişt. Jiyana wan wesan vî. Em ê ji niha çênakin, ji paşkî ji me re ne lazim e. Belê, ev e şönwarge Urartu ye. Bila yê Urartu bit. Urartu miravên mayn. Ji bawa pirçke cî Urartu navî Urartu li miştirîn tit. Her da vi galiye da ve nolê da ovgeheyn hovîne hemû çikit on no çikit baçikîn bit em jê re dibêjin ovgo cihî. Ovgo cihî. Navê xwe ji êkê cihî ye standî. Ji kokîk tarîxê de êkê cihî hire çûye hina navê xwe jê girt ji navê wî doniya sa belkî guneh kuştibin îşo. Hacin êkî li dagir dikujin navê we nuqtê dibit navê we. Navê wî dihildin. Dohe de çepa egît heye navê zalamge helalî vê dibêjim. Li wê de hatiye kuştin navê bîye çepa egît. Çepkê dîl dohe heyn Çepo Mîrzo ya. Cihan zo çip serî Mîrzo ço ya. Ew ê hemû qovil zozona ma Hofrîn zar. Binda Xorî zar. Hirva Sineht. Hirva Kevan Razon. Poş wê va Kêro Spî an Kurvil.